Guhdarên Hêvî FM dema xweş bê. Di koşeya peyvên bê sînor de îro em ê li ser saziya li Frankfoniya biaxivin. El Frankfoniye saziyeke cîhanî ye ji bo welatên ku bi zimanê ferensî diaxivin, çi zimanê ferensî di wan de fermî bê yan zimankî gelkî belavbûyî bê di nav miletê wan de. Zarava Frankfoniyê hat ziman li ser destê cografiyê ferensî Onsim Rokolo û li gor siyasiyê libnanî Qasim Osman, Frankfoniyê ne bi tenê derbasbûna vê saziyê ji aliyê welatekî ve lê ew awakî jiyanê û raman û danûstandinê ye. Saziya Frankfoniyê 56 welatî di bin baskê xwe de dicivînê û 13 welatê çavdêr û di hundiriyê vê saziyê de tebadulek çandî û zanyarî çêdibe û awayê pêşketinê ji bo jiyanê tên pêşkêşkirin ji bo va mileta. Ev sazî di bîstê Adarê de sala 1970 de hatiye damezrandin. Armanca Frankfoniyê Ev sazî kar dike ji bo zimanê ferensî gelkî belav bibe di nava welata de. Her wiha komîteyê vê saziyê di kongirê navdewletî beşdar dibin di tevahiya waran de û bi taybet di warê pêşxistina rola jinê de û pêşxistina aborî di va welata de. Frankfoniyê rolek giring dilîzê di siyaseta welatê xwe de û bi taybet di bûyerên ku rû didin di hundirûyê wan de û pirsgirêkên ku di nav va welata de derdikevin. Heykeliya Frankfoniyê Gelek desteyên ango heyetên Frankfoniyê hene. Wek Ajansa Alîkariya Çandî û Tiqenî ya ku di sala 1970 de hatiye damezrandin, Yekîtiya Zankoyan ku bi timametî yan bi beşekî mezin bi zimanê Ferensî diaxivin, Zankoya Sango li Skenderiyê ya ku di sala 1989 de çêbûye, Komîteya Cîhanî ya Serokê Şaredariyên Frankfoniyê, Qenata TV Sank ya ku di sala 1985 de hatiye damezrandin û avakirina Frankfoniyê bi vî awayî tê. Qima Frankfoniyê serok û serokwezîrê welatê Frankfoniyê tê de dicivin her du sala, Kongirê Wezîrê Frankfoniyê Wezîrê Karê ji Derve tê de dicivin, Encûmena Frankfoniyê Emana Giştî Nivîsgehê Frankfoniyê wek Nivîsgeha Vêtnam ya ku di sala 1994 de ava bûye, Nivîsgehê Danûstandinê Peyamnêr yê ku di her welatekî divê peyda bibin.